Welatiyên li Stenbolê yên ku dixwazin jinanê erzan yê ku ji aliyê şaredariyê ve tê hilberandin bikirin, li pêşberî xalên nanfirotinê rêzên dû ve dirêj pêkdînin. Qerebalixa welatiyan ya li pêşberî van xalên nanfirotinê, rewşa aboriya Tirkiyeyê jî radixe berçavan. Saziya girêdayî şaredariya meziniya Stenbolê ya bi navê Halk Ekmek, an ku nanê gel, ragihand ku ew rojane zêdetirî 1 milyon nan difiroşin. Welatiyên ku ji rewşa aborî bigazindin û ji neçarî li pêşberî van xalên nanfirotinê radwestin, çaverê çareseriyekê ne. Baba ne diyeyim ben sana? İyi değil tabii. Zaten işsiziz. Li firneyan heman nan bi lîreyek û nîve, li hinek firneyan hê bihatire jî. Ji xwe rewşa me ya aborî li holê ye. Em bi zehmetî debara xwe dikin, her tişt bi awayekî dere asayî bihaye. Em jî ketin peyber hemên erzan. Tenê bi saya vî nanî ez mehane, nêzîkî 100-105 lîre li ser feydê me. Görsün işte sözde iyi geçiyor. Ne iyi geçiyor? Piraniya welatiyên bo kirîna nanê erzan di dorê de radwestin, welatiyên ku bi kêmtirîn mûçeyê dixebitine. Ev welatî amaje dikin, her çi xas ferq û cudatiya navbera bihayê nanê şaredarî û yê firneyan de ne gelekî zêde be jî, ev ferq bo wan gelekî giring e. Ji loma, ew ji hikûmetê daxwaz dikin ku qet nebe di vê rewşa koronayê de bihayê nan hinekî were kêmkirin. Hizmetten. Sağ olsun başkan. Li van xalên şaredariyê nan bi lîreyekê ye. Li hinek firneyan jî nêzî 2 lîreyan tê firotin. Ez bi kêmtirîn mûçeyê de bara mala xwe dikim. Her çi qas ev ferqa navberê de bo hinek kesan ne girîng be jî bo mala min gelekî giring e. Ez dixwazim li firneyan jî nan herî zêde bi lîreyekê bê firotin. Da ku em wisa di dorê de perîşan nebin. 50 lira falan kazancım oluyor. Piştî eleqeya zêde ya li ser nanê şaredariyê, ji aliyê Serokê Şaredariya Mezin ya Stenbolê Ekrem İmamoğlu ve hat diyarkirin ku wan rojane hejmara hilberîna nanê ji milyonekî derbas kirine û niha bo welatiyan rojane milyonek û 250,000 nanan hildiberînin.